Piştî xwendin û lêkolîn û lêgerînên sê salên dûr û dirêj îro jî xwendekarên peymangeha bilind yanî ew jî êdî projeyên xwe yên derçûnê pêşkêş dikin. Bi giştî yanî derdora 20 xwendekaran e ku projeyên xwe yên derçûnê bi awayekî serbestane û bi taybetî jî ku gelek xwendekar ji wan êdî projeyên xwe yên derçûnê di derbarê pêşxistina asta medyayê de pêşkêş dikin. Piraniya xwendekarên ku projeyên xwe yên derçûnê pêşkêş dikin tevan projeyên wan tev ji bo em bibêjin pêşxistina asta çapemeniyê li ser em bibêjin qada Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Ji bona ku em bi şeklekî zêdetir nas bikin ka yanî bi giştî ew fokusa yanî van em bibêjin projeyê derçûnê li ser çi ne niha du xwendekarên peymangeha bilind yê ragihandinê wê projeyê xwe pêşkêş dikin anha ew ê ji derkevin ser dikeyê em destpêkê we gelek spas dikin ji we re pîroz be. Em destpêkê Sîlva ji te nas bikin projeya te ya derçûnê li ser çi bû û îro jî em bibêjin hûn ji zanîngeheke bi zimanê Kurdî derdiçin çi hestê wan e hûn ê çi bibêjin? Destpêkê em jî spasiya Televîzyona Rojava TV dikin ji bo vê derfetê. Ji bo projeyê min ê derçûnê bi rastî li ser faktorên ku bandorê li karên nûçegihanan li Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. Ji ber ku mijarekî gelekî girîng e ku em nas bikin karên nûçegihanan çi bandor li ser wa tê kirin. Gelek faktor hene wek faktorên emnî, rewşa ewlehî, rewşa tenduristî, rewşa aborî li herêmê, rewşa siyasî gelek bandor li karên nûçegihanan dikin. Ji xwe wek nimûneyê projeya min jî min Televîzyona Ronahî TV û Ajansa Nûçeyan a Hawarê wek nimûne ji bo projeyê xwe girt dest. Bi rastî ji ber ku her du saziyên sereke bû ku ji destpêka şoreşê û bi avakirina Rêveberiya Xweser re jî hemû bûyer û tiştên ku li herêmê û rûdanên ku li herêmê diqewimin dişopandin û ji ber ku hejmara herî zêde ji nûçegihanan di va her du saziya de cih digirin hemî jî zarokên herêmê ne yê vê herêmê ne. Û ji her wiha hejmarek ji nûçegihanên wan jî di riya ragihandina rastiyê de gihiştin asta şehadetê. Wek nimûne ji bo proja min me ev her du sazî girtin dest. Baş e, gelek spas. Em jî serkeftinê ji we re dixwazin. Ha lêre xwendekarekî din jî li gel me ye hûn jî dikarin bikin piçekî bên vê derê. Projeya we ya derçûnê li ser çi bû û ev e jî sê sal in ku hûn em bibêjin di vê zanîngeha Rojava de bi zimanê Kurdî dixwînin. Bi rastî projeya min li ser şopandina sazî û dezgehên ragihandinê ji rewşa koçberên herêmên dagirkirî yên mîna Efrîn, Serêkanî û Girê Spî. Bi rastî min dixwest di vê projeya xwe de bêhtir nas bikim bê ragihandina herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi çi rengî şopand rewşa van koçbera şopandiye, gihaye çi encamê, gelo pêwîstiyên van koçbera bi pêk anîne yan jî pêk neanîne. Di vê çarçoveyê de bi rastî rojeke dîrokî ye, hestekî nayê ser ziman, çiqasî bêjim kedeke Bi rastî kedeke mezin me deynaye di vê projeyê de û em gihanine encamine baş jî. Baş e gelek spas em jî serkeftinê ji we re dixwazin. Belê a rast bi vî awayî bû.